هشتا اپراسیون آزادکردنا باجر رقا دست پێ نەکریە. هێزن سووریا دیموکراتیک و تیپ و لیوایەن کوردی و عربی و ئاشوری پێک دهێن و هەفپەیمانê serekê ئەمریکانە di meydanên şerî da li Sûriyê yê berheviyat dikin bo îdaredana wî bajarî li piştî derêxistina Daeş. Di dumahîk pêngav da di biyavê cêbecêkirina armanc û planên xwe da Hesedê pêkînana civata medeniya Xweser ya bajêra Reqa ragihand. Omîna bajarên Menbec û Tabqa ew civata dê bi erkê rêvebirina bajêra Reqa rabîtin. Her wesa bi van cora pêngava hêzên Sûrya Demokratî dixwazin bo cîhanê bigiştî û hevpeymanên xwe di şerî de bi taybetî biselimînin ku ev e baştirîn nimûne rêvebirina Sûriyê ye di paşa rojê da. Herçend hevserokê Partiya Yeketiya Demokratî Salih Muslim ragihand bû ku wan li bernîne parêzgeha Reqa bêxne çarçovê hikûmeraniya kantonên Kurdî da li Sûriyê, belê hindek kesayetî û liyanên nêzik ji xwedî Salih Muslim amaje kir bû wê çendê ku bîroka tevlîkirina Reqa û îdara Xweseriya beraqile ji ber ku hêzên Sûrya Demokratî serkeşiya operasyonên azadkirina Reqa dikin û zûriya asayî û lojîkiya Reqa bibîte beşek ji sîstemê federaliyê Bakurê Sûriyê.